Partiya Demokrasi û Pêngavê Deva li Enqerê di salona sporê ya Atatürk'da yekemîn kongreya xwe ya asayîçê kir. Bi vê kongrê Partiya Devayê mafê beşdarbûna hilbijardinan jî anî cî. Ev partî nehê Edarê 2020 da hatibû damezrandin. Wezîrê Aboriyê yê berê Alî Babacan bûbû serokê vê partiyê. Di nav neh mehan da li 81 şarên Tirkiye Partiya Devayê rexistinbûniya xwe xilas kiribû û 29 berfembarê jî yekemîn kongreya xwe li dar xist û Alî Babacan careka din bû serokê vê partiyê. Babacan da aqaftina xwe da li ser meselên Tirkiye sekinî û got Tirkiye bûye welatekî qayûman. Şu anda Türkiye'nin doğusundan batısına Noke li Rojhilatê Tirkiye heta Rojava, li Bakurê Tirkiye heta Başûr her derbûye deverê qeyûman. Armanca meya siyasî ew e ku wan kêşan hemû jî holê rakin û çareser bikin. Di nav ev qastangasiyan da em ê bibin derman. Partiya me deva jî ji bo vê me damezrandiye. Serokê CHP, HDP, Partiya Dahatû, Partiya Baş, Hakparê, Hudapar û gelek serokên partiyên din peyam şiyandin kongreyê. Partiya Deva çareserkirina pirsgirêkên Tirkiye di gorankariya desthilatiyê da dibîne û xwe jî di vî alî da amade diyar dike. Özgürlükler ve adalet vurgusu. Partiya me giringê dide dadê û azadbûnê. Em berê her tiştî dibêjin mirov. Ji bo wî jî zimanê zikmakî pêwîst e ku azad be. Mafê ku bi siruştî hatiye bidestxistin, pêwîst nake ku bibe sedema gengeşiyan. Ev nabe sedema dayîn an jî nedayînan. Bazarkirin an jî ne bazarkirinê. Mafekê xwezayî ye û gerek bê nasîn. Ji bo kongreyê gelek beşdarvan li şarê Kurdan jî hatibûn. Wek Wan, Şirnax, Amed, Riha, Mêrdîn û herwekî din şaran. Kesên ku beşdar bûbûn hestê xwe ji bo dengê Amerîkayê vegotin. Bawerî wan hebû ku Partiya Deva wê bikaribe kêşiya Kurd çareser bike. Em bajarê Wanê hatine ekiba me gişk biraye em inanmış dikin deva dermanê me bibe çünkü em hendirê Wanê de zulmetê zaf dikişînin niha em dibêjin yani Kurd ayrî nîne derdê Kurdî Kurdî nîne derdê Kurdî xewetkar ne derdê Kurdî xandin e alî bêj dibêje eva zaten heqê we ye em heqê we nikarin were bifroşin eva jî tişteke baş e. Em Şirna hatına Deva Partisi birinci olan kongresiya ya. Em xwazin gençlik, em xwazin milletin derdine deva. İnşallah ji bo me hemûka ve serkeftin çebi. İnşallah ji bo me hemûka tişkî baş ve çebi. Partiya Deva kongre xwe yekemîn çêkir. Ji vî şindatîr pêşiya wî ya astengiyeka hilbijardinê tune. Wisa diyêre ku Deva wê amadekariya hilbijardinê bike. Eyyûb Debîr, Dengê Amerîka, Enqere.